Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî li ser bombabarankirina otomobîlekê li ser riya Qamişlo û Tirbe Spiyê, her wiha bombabarankirina Tel Rifet û Kobanê ji aliyê Tirkiyê ve du twîtên cuda belav kirin. Mezlûm Ebdî di twîta yekem de dibêje. Bêyî ku guh bide karesata mirovî ya erdhejê li Tirkiyê û Sûriyê ku tê de bi dehhezaran kesan canê xwe ji dest dan û ji ber karesatên xwezayî bi dehhezaran kes li derve dimînin, di demeke wiha de Tirkiyê bi behaneyên ne rast dijmintiya xwe li dijî gelê Kurd berdewam dike. Twîteke din jî belav kir. Mezlûm Ebdî di twîta duyem de jî dibêje, Di demekê de ku hemû karên navdewletî û herêmî ji bo şandina alîkariyên mirovî ji bo navçeyên wêranbûyî li Tirkiye û li Sûriyê berdewam dikin, di demeke wiha de dronên Tirkiyê roja çarşemê otomobîlek li gundewarê Qamişlo bombebaran kirin, di encamê de jî welatiyekî sivîl canê xwe ji dest da got û endamekî asayîşê birîndar bû. Her wiha di hefteya dawiyê de jî Tirkiyê Welatiyên sivîl li Til Rifet û Kobanê bomba baran kirin. Ev her du twîtên Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî bûn. Ji ber erdhejê ev demek bû pirsa nêzikbûna Enqerê û Şamê hatibû jibîrkirin. Nehatibe jibîrkirin jî lê dabûne aliyekî. Berpirsên her du welatan jî mijûlên erdhejê, mijûlê erdhejê bûn bêguman, çi Sûrî çi jî Tirkiyê. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov ji medyaya Rûsî re behsa normalkirina asayîkirina pêwendiyên her du welatan û Beşdarbûna Îranê di wê proseyê de kir, Bogdanov got, Amadekarî ji bo civîna wezîrên derve yên Tirkiye, Sûriye û Îranê û Rûsya tê kirin û niha danîna mekanîzmekê ji bo wê yekê tê danîn. Bogdanov dibêje armanceke hevbeş ji bo civînê heye, ew jî çareseriya rewşa Sûriye û aramiya li Rojhilata Navîn e. Di derbarê pirsekê de li ser îhtîmala vekişandina hêzên Tirkiye ji Sûriyê, Bogdanov dibêje, Divê guman di vê derbarê de çê nebe. Berpirsên Tirkiyê di civînên Astana de nerîna xwe zelal gotin, ew jî pabendbûna bi serwerî û serxwebûna Sûriyê re ye. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya dibêje, Enqere û Şam dikarin nakokiyên xwe çareser bikin û nûnertiyên wan jî dest bi kar bikin. Got, Tu pêwendiya asayîkirina têkiliyên Sûriyê û Tirkiyê bi proseya hilbijartina re tune ye. Asayîbûna pêwendiyan di berjewendiya dem dirêj ya her du welatan de ye.